Rastiya kesayetiya Mela Mistefa Barzanî û serhatiya şoreş û stratejî û armanc û encamên wî. Ew destkeftên ku Mela Mistefayî dayne bay. Mela Mistefa dostê Barzan û Barzaniyan yan dijminê wan. Li qonaxên bi desthilatgiheştina Saddamî û xomalîkirina desthilata neftê li Iraqê û hevpeymaniya wî digel Sovyetê û bihêzkirina pêgehê xwe yê çekdarî di navbera 11 Adara 1970 bû ta aşbetala 1975 bi giştî Mela Mistefa bi wê takreviya xwe tenê mijûlî dirustkirina qeyranan bû ku bi destê xwe dirust dikirin. Ev e jî hemî di berjewendiya Saddamî û bihêztirkirina wî de bûn. Ya rast herduka hem Mela Mistefa û hem Saddamî desthilateka navendger û xulamê çemyayî bo xwe dirust dikirin. Herduka çek û pare ji bo bihêzkirina hejmûna malbatî bi kar înan. Ji layekê dî herduk ketine tesfiyekirina nakok û dijberên binemaleyî. Milmilana navbera zirbirayên Saddamî herêk ji Berzan û Wetban û Seb'awî û takên dî yên binemala Saddamî û milmilana navbera Husên Kamil û Saddam Husênî de û milmilanê di navbera Udey û Qusey di nava malbatê bi xwe de ji layek dî jî modêla Mela Mistefay Her heman modêla desthilatê û heman milmilana navxweyî pêxemet desthilatê bû ku ji layekê beramber birazayê xwe Şêx Usmanê kurê Şêx Ehmedî û li hember du kurên xwe Ubeydullah û Luqmanî û hem jî li hember binemala Mihemed Axayê Mêrgesorî ku ji mal xalanên wî bi xwe bûn û li dumahiyê jî hemî komelkuj kirin yan bi pîlan dane tesfiyekirin. Hem Saddam û hem Mela Mistefa jî bi desthilateka dîktatorî durişmên netewatî bilind dikirin û herduka bi çemkekê dîktatorane bangewaziya demokrasiyetê dikirin. Piştî beyana 11 Adarê wek destkeftek bû Kurda, êdî Mela Mistefa wek palewanekê diyar bibû ku otonomî bo Kurdan berhem înabû. Vê çendê ta astekê ew ji hêza xwe ya siyasî piştrast kiribû ku êdî di xewn û xeyalên destkefta beyana 11 Adarê de guhê wî li metirsiyên di kemîna gelê Kurd de nebû û li dumahiyê jî Kurd ber bi telhên dijminan ve bir. Li demekê ku bizava Kurdî li meydana Iraq û Rojhilata Navîn de rastiyeka berçav bû û cihê pîtedana medyayên cîhanî bû, li heman dem de partî li rewşeka berevajî vê pêvajoyê birêve diçû. Li wî demî caş nemabûn. Ji ber ku ji layê desthilatê ve êdî hêzên caşa hatibûne hilweşandin û digel serkirdê şoreşê aşt bibûn. Li wî demî Mela Mistefa herçî ew kesên ku bi salanên dirêj ji bo wî serkeftin û destkeft berhem înay perawêz xistin û Berê xwe da layê caş û kirêgirtiya û tevahiya ew dirişmên ku partî bilind dikirin hemî hatine piştguh ve avêtin. Bi rengekî ku li gorî wan bûyerên dihatine rûydan êdî Mela Mistefa ji hêla niştimanperweriyê lada û hizb xiste jêr destê axa û hêzên kevneperist û caşan da. Herwesa bi rengekî aşkira dest bi jinavbirina behayên ruhî û neteweyiyên Barzan kir. Bi taybet piştî koçkirina Şêx Ehmedê Barzan li destpêka sala 1969ê rê li ber vî karî zêdetir xweş bibû. Di programê Mela Mistefa de hebû ku kelepûrê resenê Barzan ji nav bibet ji ber ku ev kelepûre hatiye fêrkirin ku li hember zulm û zora axayan rawestin. Wî amadekarî dikirin bi rêya bertîl û piledan yan ji navbirinê kesatiyên diyarên devera Barzan bikirît yan biçemînît û ber bi layê xwe ve bidete kêşan û prosa mîratgiriyê ava biket û Mesûdê kurê xwe bikete cênişînê xwe. Wek ku li dimahiyê dibînîn li radûrî Mesûdê kurê xwe Stûnekê ji caşa bilind diket. Bê ku pîte bi vê biket çîna caşa. Dijminê netewe û nîştîmanê xwe ne, dijminê mêjûya bizavên rizgarîxwaziya kurdî ne û take tiştê di hişê wan de bihayê xwe heyî, berjewendiya wan bi xwe ye û bes. Mesûd ku her ji temenê zarokiya xwe de demê Mela Mistefayê babê wî di penaberiya Sovyetê de bû, heta dibîte 11 salî digel bapîrê xwe Mehmîd Axayê Zêbariyê Caş de hatibû perwerdekirin. Lewra bi başî ew digel vê bazinê digunca. Di tevahiya diyardên fikrî yên Mela Mistefa de derdikevît ji ber ku wî dijminatiyeka zor digel texa rewşenbîr û siyasî û zana hebû berdewam postên leşkerî dayne axaya. Heta postên bilind yên serkirdayetiya partî spartîne destên kesên nexwîndewarên serçemyayî li hember biryarên wî. Wî çi cara giringî bi kesên zana û rewşenbîr neda û berevajî vê berdewam ew ji post û payeyên hizbî û leşkerî dûr dixistin. Naveroka stratejiyeta Mela Mistefa eve bû ku her demê viyaba bi merema jinavbirinê li tiştekê bidet û wê ji rîşalan bînte derê jêr navê piştevaniya heman tiştî ev kare dikir û propagindeyên berevajî wî tiştî belav dikirin. Her bi vê pîvanê jî jêrnavê parastina Barzan wî şiya Barzan ji nav bibet û li jêr diruşmê parastina Partiya Demokrata Kurdistanê jî ev partiye ji nav bir û kire amîrekê destkird û emrazekê guhragirtinê pêxemet xizmeta berjewendiyên wî bi xwe. Plana lêdana Barzan ji layê Mela Mistefa ve berî beyana yazdê Adarê jî hebû. Lê ji ber neguncaybûna rewşê, hebûna Şêx Ehmedê Barzan ku her li Barzan a kincî bû û dilsozên zêde li dora xwe hebûn, ev hêrişe ji bo wî zor bi zehmet bû. Lê dîsa bi bertîl û fêlbaziyan di berjewendiya xwe de hewla doberekî durustkirinan û handana layenan li hember êk dida. Stratejî û plana dî ya Mela Mistefa piştî beyana 11 Adarê li ser vê hate damezrandin ku çi cudahî di navbera caş û pêşmergan de nedihêla. Têkoşerên dêrîn û endamên nûhatî yên zimanlûs û salûs ku li dîv derfetên debarên xwe jiyan dikirin êdî wek êk dihatine dîtin. Heta bihayê wan ji pêşmergên dêrîn pitir bibû. Li gorî vê planê Mela Mistefa desthilat bi giştî xiste destê xalanên Mesûd Barzanî de ku pêştir hemî caşên hikûmetê bûn û hêşta xwîna şoreşgerên Kurd bi destê wan ve bû. Ev li jêr navê aştewayiya nîştimanî dihate kirin. Lê ya rast pîvana aştewayiya nîştimanî ev e nebû ku serkirdên caşa bihên bibine serkirdên şoreşgeran. Belku pêdivî bû ew caşe paşî vegerandina wan ji layê hikûmetê bû deverên wan û destberdana ji çekê dewletê û li gundên xwe akincî bibin û jiyana xwe ya asayî birêve biben. Lê wî berevajî vê hemî kirine berpirs û fermande û bi ser gelê deverê de dane sepandin. Bi vî rengî evet bû destpêka ber jinavbirina destkeftên şoreşgerî û menewî ku bi dirêjiya salên xwîn û kedê bi dest ve hatibûn. Têkoşerên ku heke ji hêza wan neba beyana 11 Adarê û otonomî jî ji dayik nedibû. Kesên netişiya rexnê li Mela Mistefa bigirît. Kesên ku pêşgavî jî kirîn ji layê wî ve rûberûyî rik û kîn û dijayetiyên dijwar dibûn. Gelê Kurd bi salanên dirêj rêzeka zor lê girtibûn û li dumahiya temenî di encam de wî tiştekê çaverênekirî danabû ber sîngê wan. Wî berê xwe ji hemî biha û nirxên şoreşê wergerandibû û qet ji bo wî giring nebû ku ta çi astekê desthilata hikûmeta Iraqê dê qazancê ji vê derfetê bînît. Hiso Mîrxan êk ji fermandên wefadarên digel Mela Mistefa bû. Ku li sala 1947 ê digel birayê xwe hevşanê Mela Mistefa sinûrên Sovyetê derbas kiribûn û digel wî bi salan di xebatê de bû. Hiso Mîrxan fermandê bereya Akirê û Şêxan bû. Mela Mistefa dumahiyê wî ji vî erkî la didet û li şûna wî Zubêr Mehmûd Axayê Zêbariyê Xalê Mesûdî dikete fermandê Akirê û Şêxan. Ev li demekê bû ku Zubêr digel babê xwe Mehmûd Axayî Zêbarî û êla xwe bi salan hevşanê rejêma Iraqê xwîna pêşmerga rêtibû û li demê pêkhatina rejêmê digel şoreşê piştî beyana 11 Adarê ku ji layê hikûmetê ji karê caşatiyê hatibûne ladan ji neçarî giheştibûne Mela Mistefayî. Ladana Hisoyê Mîrxan û danana Zubêrê Caş li cihê wî wek birîsiyekê bû li ser dilê ne tenê Hiso Mîrxan, belku bû ser dilê her pêşmergekê dilsozê wî serdemî.